Temaşevanên hêja di vê bultenê de jî ez ê zanyariyên herî dawiyê di derbarê şerê Helebê de bidim we. Çekdarên Heyetut Tehrîr Şam piştî ku bajarê Helebê ji destê hikûmeta Sûriyê derxistin, niha berê xwe dane taxên Kurdan Eşrefiyê û Şêx Meqsûd. Îro di navbera çekdaran û şervanên Kurd de şer derket. Doh şer tune bû. Doh Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG riya di navbera Şehba û Helebê de bi heve girê dabûn. Îro ew rê dîsa kete destê Heyet Tehrîr Şam û hate girtin. Rêveberiya Xweser jî got ew êriş ji aliyê Tirkiyê ve tê birêvebirin weke berdewamiya êrişên DAIŞ'ê bi nav kir û seferberiya giştî ragihand û bang li ciwanan kir ku bikevine nava Hesedê. Balafirxaneya Minix jî kete destê çekdarên Tehrîr Şam. Yanî bûyer saet bi saet têne guhertin. Tiştê herî nû, herî dawiyê hûn ê di vê bultenê de bibînin. Berî vê çend qezîfe ne ku hatin birketin. Ev dîmenên navçeya Ehdas a herêma Şehbayê li bakurê Helebê ne. Dîmen nîvroja Yekşemê taybet ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Wekî di dîmenan de diyar e, navçe rastî topbarana grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê tê. Çavkaniya taybet bi Rûdawê da zanîn ku grûpên çekdar navçeya pîşesazî li Şêx Necar û navçeya Mislimiyê kontrol kirine û riya di navbera bajarê Helebê û herêma Şehbayê de qut kirine. Welatiyê Kurd Mihemed Hesen ku ji herêma Efrînê koçberî navçeya Şehbayê bûye, hûrkariyên rewşa nû li navçeyê ji tora medyayî ya Rûdawê re vegotin. Ji va sibê saet 70 de îştîbak çêdibin li Sînaa, Şêx Necar li vir dibên, Sînaayê Heleb Meamîla. Li wê derê îştîbak pir çêbîn û verê şervanê di Kurd de û navberê Heyet Tehrîr Şam de. Netî wê îştîbakina badî du saet sê saetan û ji acî Tilcibîn û acî Başkayê me Bişkayê de jî xulbey me û Şexerbî de jî dor re ji Heyet Tehrîr Şam hatin. Netîceyê wê îştîbakina elmuhim şervana wek du saet sê saet û ber xwe da. Piştî wê êrişkî pir mezin çêkirin hatin gihîştin Mislimiyê. Teqrîben mentiqa hepsê birin û pê re qezfe avêtin. Qezfe avêtin komîna şeşê, derdorî komîna şeşê, derdorî milet. Elhamdulillah heta niha wek têxiyan tê îsabet tune ne. Ez bi xwe li cîkî bim, li komîna şeşê bim, di qezîfe nêzîkî me ketin. Pê re hatin ber ehdas hatin. Niha vî gavê niha va deqê em li sewirî niva meqtayî. Ewna niha teqrîben ketine komîna şeşê. Komînê şeşê bîdayê ye, destpêkê ehdas komîna şeşê vedibin. Mentîqe fere mentîqa komînê şeşê. Di wir derê de ne şervanê me jî li piştî wan ewna em îştîbak heya niha li ehdas me kine. Roja Şemiyê ji serê sibehê ve hêzên hikûmeta Sûriyê bi çekên xwe yên sivik û giran bi tevahî ji navçeya Şehbayê vekişiyabûn. Li şûna hêzên hikûmeta Sûriyê, Esayîş û şervanên Rêveberiya Xweser cih girtibûn. Hisên Omer, Rûdaw. Kurd dibêjin, yanî Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG dibêjin ew naxwazin şer bikin lê eger şer derkeve ew ê şerekî baş bikin. Rêveberiya Xweser di daxuyaniyekê de behsa alozî û pêşhateyên dawiyê li Helebê û li Şehba kir û seferberiya giştî ragihand. Hevseroka Meclisa Rêveberiyê Evîn Siwêd got, ku ev êrişa çekdarên Heyet Tehrîr Şam ne tenê li dijî herêmekê ye, bi giştî li dijî Sûriyê ye. Evîn Siwêd dibêje ku ew êrişî aliyê Tirkiyê ve tê birêvebirin û armanca wê êrişê pêk anîna mîsaqa millî ye. Di dawiya daxuyaniyê de civaka navdewletî weke berpirs li hemberî wan têkçûna rewşa Helebê dît û bang li hemû xelkê Rêveberiya Xweser, navçeyên Rêveberiya Xweser kir ku li derdora Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, kom bibin. De em êrîşên dewleta Tirk û çeteyên wê li dijî xaka Sûriyê şermezar dikin û berxwedana dîrokî ya gelê me li Heleb û Şehbayê silav dikin. Ev êrîşa dewleta Tirk berdewamiya plana ku Tirkiyê DAIŞ'ê tê de têk çûn. Armanca wê dagirkirina Sûriyê, bidestxistina sînorên mîsaqa milî ye û dewleta Tirk gelek caran ji bo pêkanîna wê dixebite. Murabitê. Armanca vê êrîşê dagirkirin û parçekirina Sûriyê ye û da ku wê bikin navenda terora navdewletî ye. Êrîşa ku ji Heleb û Hemayê dest pê kir, armanca wê ne tenê herêmek bû lê belê tevahiya xaka Sûriyê ye. Ji ber wê jî em bang li hemû gelên xwe yê Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin ku zanibin ku yek ji armancê van êrîşan ew e ku hêviyên gelên Sûriyê di jiyaneke bi rûmet û azad de binpê bikin û Rêveberiya Xweseriya Demokratîk tune bikin û xakên nû tevî Tirkiyê bikin. Ji ber vê yekê jî divê em wekî Ereb, Kurd, Suryan, Asûr, Turkmen li hemberî van êrîşan destê xwe bidin hev û yekîtiya xwe hîn xurttir bikin. Her wiha em bang li ciwanên xwe dikin ku li derdora Qesedê kom bibin. Em qonaxa seferberiya giştî radigihînin û bang li gelê xwe dikin ku her tim amade bin. Di serî de saziyên me divê li ser karê xwe bin û di nava rewşeke hişyariyê de bin û her saziyek wekî şaneyeke krîzê kar bike. Em bang li civaka navnetewî dikin ku ev êrîş dê bi xwe re kareseteke mirovahî bîne û ev gef ne tenê li dijî Sûriyê ye lê belê ew DAIŞeke nû ye û dê Encamên wê yên herêmî û cîhanî jî hebin. Silav û rêz Hevserokatiya Rêveberiya Xweser. Belê ev daxuyaniya Rêveberiya Xweser bû. Em vê bultenê di vê bultenê de bêhtir êdî behsa pêşhateyên nû yên şerê Heyet Tehrîr Şam li Helebê dikin. Dibêjim Heyet Tehrîr Şam berê navê wê Cebhet Nusra bû. Ji bo ku yanî navê terorê ji ser rabe navê xwe kire Heyet Tehrîr Şam lê her dîsa weke rêkxistineke terorîstê bi nav kirin hem ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve hem ji aliyê Ewropa ve hem jî ji aliyê heta Amerîka ve yanî hemû dinya wê Terorîst dibîne parêzgeha Idlibê di bin kontrola wê de ye, parêzgeheke gelekî mezin e, li ser sînorê Tirkiye cihekî gelekî stratejîk e, edî niha Heleb jî xiste bin kontrola xwe. Çekdarên Heyet Tehrîr Şam piştî ku bajarê Helebê ji destê hikûmeta Sûriyê derxistin niha çi kirine? Niha berê xwe dane du taxên mezin yên Kurdan li Helebê, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Çekdaran riya di navbera herêma Şehba û bajarê Helebê de girtin. Berê ew di bin kontrola şervanên Kurd yanî yên HSD û YPG'ê de bû lê grûpên çekdar idî ew devera pîşesazî li bajarê Helebê jî hebû ku mentiqa Sîna'a jê re digotin gelekî mezin bû li wê derê jî xistine bin kontrola xwe. Li gorî agahiyên ku gihîştine Rûdawê di şer de yanî di şerê di navbera şervanên YPG û Heyet Tehrîr Şam de li taxa Şêx Meqsûd sê çekdar hatine kuştin û û kesên ku êriş kirine neçar bûne careke din paş ve bikişên. Li gelek deverên sînorî yên di navbera Şehba, Efrîn û Ezazê de jî şer di navbera şervanan û çekdaran de rû dide. Doh şer tune bû. Ev dîmenên şer in, tê gotin ku du şervanên jin yên YPJ, Yekîneyên Parastina Jinê, û şervanekî YPG, Yekîneyên Parastina Gel, dîl, esîr, ketine destê çekdaran. Lê heta niha 100% ji aliyê YPG û YPJ ve nehatiye piştrastkirin. Li aliyê din balafirxaneya serbazî ya Minix jî ku di sê koşeya Ezaz, Efrîn û Şehba de ye, ew jî ketiye destê çekdaran li wê navçeyê. Doh şervanên YPG herêma Şehba û Helebê bi hev ve girêdabûn, xistibûne bin destê xwe, xistibûne bin kontrola xwe. Îro rewş hate guhertin. Berî werim min dît yanî berî çend deqeyan ew rê careke din kete bin destê çekdaran. Çekdarên opozisyonê li Şehba êrişî Hêzên Sûriya Demokratîk dikin. Jêderekê ji nava Şehba ji Rûdawê re got, çekdarên opozisyonê ketine devera Misilmiyê li rojhilatê Helebê, ew jî herêmeke Şehba e. Çekdar hewl didin riya navçeya Ehdas jî qut bikin, ew jî yek ji gundên herî mezin yê herêma Şehba e. Niha riya di navbera Şehba û Helebê de bi temamî ji aliyê çekdaran ve hatiye qutkirin, berê ew rê vekirîbû. Merh Bîqaî endama Partiya Komarî li Amerîka ji Washington li gel min e. Xanim Bîqaî bi xêratî ev pênc roj in ku Heyet Tehrîr Şam ku ji aliyê Amerîka ve weke terorîst tê binavkirin di Helebê de ye. Amerîkî çawa temaşeyî vê bûyera Helebê dikin? Êvar baş bo we. Koşka Spî daxuyaniyek ragihand, daxuyaniyeke zelal doh ragihand. Ji ew daxuyanî ji berdevkê fermî yê Encûmena Asayîşa Niştimanî ya Koşka Spî hate ragihandin. Ew jî helwesta Washingtonê derbarê rewşa Sûriyê, tiştê ku li Sûriyê jî dibe nîşan dide. Dibêje ew jî rijdbûna rejîma Sûriyê ve girêdayî ye ku naxwaze têkeve danûstandinên siyasî û nayê ber cîbicîkirina biryara navdewletî ya 2254 û ev jî bû di encamê de ziyan gihişte artêşa Sûriyê û ev tiştê ku niha îro li ser zeviyê tê kirin di daxuyaniyê de jî her wiha hatiye Wîlayetên Yekbûyî yên Amerîka pêwendiyê li gel dewletên herêmî dike ku berdewam hebe û ji rewşa Sûriyê nêzîk bibe. Eger şerek di navbera ji xwe şer derketiye, di navbera Heyet Tehrîr Şam û şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk de derkeve ku hevpeymanê Amerîka ne, Amerîka wê helwesta wê çi be di wî şerî de? Heta niha hikûmeta Amerîkayê çavdêriya rewşê ji nêzîk ve dike û destêwerdanê nake lê di daxuyaniya fermî ya ku bi ji Koşka Spî hate ragihandin û derxistin dibêje hêzên Amerîkî li Hin zeviyên Sûriyê hene û wê li wê derê bimînin ji bo parastina navçeyê ji derketina DAIŞ'ê careke din. Ev helwesteke zelal e ji Koşka Spî doh bi awayekî fermî. Ew ê piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk bike li Helebê eger şer di navbera Tehrîr Şam û Hêzên Sûriya Demokratîk de derket? Amerîka dest berdarî hevpeymanên xwe nabe ti carê. Dema me dît dema ku di şerê DAIŞ'ê de çawa li kêleka hevpeymanên xwe rawestiya lê Amerîka niha dixwaze hemû şer û pêkdadan li Sûriyê rawestin. Dema ku Serok Trump di demeke nêzîk de Piştî çend hefteyan bigihêje serokayetiyê, dixwaze dest bi proseyên aştiyê bike li navçeyê ne proseyên cengan. Û hûn dizanin ku Kurdên ku beşek in ji gelê Sûriyê dixwazin ku guhertineke demografî li Sûriyê ku demokratîk bibe li Sûriyê. û guhertineke demokratî li Sûriyê çêbibe. Sûriyê li gor nerîna te ber bi perçebûnê ve diçe? Ti kes naxwaze Sûriye bê dabeşkirin. Dabeşkirina Sûriyê wê gelek necîgiriyê û bêserûberiyê li navçeyê bîne û wekû min ji te re got Serok Trump wê bi xwe re bi dosyeyeke aştiyê bo Rojhilata Navîn bîne ne dosyeyeke dabeşkirin û parçekirin û cengan bi xwe re bîne. Kêşe di rejîma Sûriyê de ye ne di ti aliyekî din de ye. Dibe ku ev şer û pevçûn ji bo guşarekê li ser rejîma Sûriyê bike ku bi arasteyî pabendiyê bi biryarên navdewletî û veguhestina siyasî weke ku di biryarên navdewletî de tên Amerîkî wê çi bikin? Yanî meselen baş e Amerîkî dibêjin sûcê Esed e xwe bi Rûsya û Îranê ve girêda û ev e halê Sûriyê ku ketiyê. Yanî plana Amerîka çi ye? Amerîka tenê ji bo şerê DAIŞ'ê li Sûriyê dimîne? Eger guhertineke siyasî, eskerî li Amerîk li Sûriyê çêbibe, Amerîkî wê çi bikin? Trump di dema destpêkê de ji desthilata xwe de li Koşka Spî dixwest ku ji Sûriyê vekişe. Aniha li gel van pêşhateyên nû li deverê û li gel hatina wî ya serokayetiya nû ku piştî çend hefteyan be, Tê gumankirin jî ku mana li Sûriyê bi hinek hêzên hindik yên Amerîkî wê baştir be ji vekişînê. Ev tiştê ku heta niha tê gumankirin ku dibe ku hebe lê heta ku bibe serok û bi fermî bibe serok û gavine nuh bavêje wê bizanibe ka çi biryar wê bê standin lê tê xwestin ku hemû ew grûpên çekdar yên Îranê ku derbas bin di nav de jî grûpên li Sûriyeyê ser bi Îranê rawestin. Di vî şerî de beşdar bibin ji ber ku bêhtir cihên ku ji bin kontrola mîlîşiyatên Îranê derketine niha Cebhet Heyet Tehrîr Şam tê de ye. Amerîkî hîç bi ti awayekî beşdarî vî şerî nabin, eskerî mebesta min. Ti egera beşdarbûna Amerîkayê tune ye di şer û pevçûnan de li Rojhilata Navîn weke ku berî niha min got di serdema desthilata Biden bi dawî dibe û wê Serok Trump piştî wî bê û Serok Trump ti Ti şervanekî Amerîkî, serbazekî Amerîkî der beşdarî şerekî bibe di Rojhilata Navîn, ew ê bi dosyeya aştiyê bê li gorî rewşên alozî ku li Rojhilata Navîn hene lê Amerîka di ti cengê de, di ti şerê de beşdar nabe. Meselen Amerîka dewleteke mezin e, îstîxbarata wê xurt e. Ev êrişa ku ji nişkê ve hate ser Helebê û duyemîn bajarê mezin yê Sûriyê xiste bin kontrola xwe Heyet Tehrîr Şam, Amerîkî jê ne agahdar bûn. Ti ragihandinek û daxuyaniyeke fermî tune bû derbarê agahdarbûna Amerîkayê li ser van êrîşên ku hatin kirin, lê ji nêzîk ve çavdêriya rewşê li bakurê Sûriyeyê tê kirin û li bakur rojhilat û bakur rojavayê Sûriyê jî tê kirin û peywendî berdewam in li gel aliyan, li gel dewletên herêmî yên xwedî bandor in li ser rewşa Sûriyê û Encûmena Encûmena Asayîşê ya Niştimanî her şopandinê ji vê rewşa serbazî re dike. Ti tenzîqeke Tirkî, Rûsî, Amerîkî li ser Helebê tune, Îsraîlî jî tê de. Meger ti daxuyaniyên fermî yên Amerîkî derbarê vê yekê nînin, êdî em guman nakin ku wê beşdarbûneke Amerîkî di ti proseyan de hebe, lê pêwendî hene. Ji bo têgihiştine bi tiştekî li gel Îsraîlê peywendî tiştekî gelekî tê pêşbînîkirin ku peywendî li gel Îsraîlê hebe ji ber ku hevpeymaneke sereke ye li gel Amerîkayê ji ber ku ew mijar bi xwe girêdayî sînorê wê li gel Sûriyê. Em guman dikin ku peywendî berdewam in lê ew pêwendî ne lê ne hevahengî ye. Sûriyê êdî beşekî mezin li gor nerîna we dikeve bin destê opozisyonê û Tirkiye jî di nav de ye. Tirkiye wê her bimîne li wê derê yan Tirkiye mueqet li Sûriyê ye? Bi rastî biryarên navdewletî yên ku Amerîka bi awayekî gelekî gelekî xurt piştgiriya wan dike û ku hemû hêzên biyanî ji Sûriyê derkevin û ti hebûnek ji hêzên biyanî re li Sûriyê nemîne ji ber vê yekê ez guman nakim ku Amerîka wê bixwaze ku ti hêzeke biyanî li nav Sûriyê hebe piştî guhertina ku tê pêşbînîkirin û xwestin li Sûriyê. guhertina siyasî ku pêwîst e ku rejîma Sûriyê bê rayê li ber vê yekê ku Sûriye nexe şerekî wiha xirab. Biqaî endama Partiya Komarî li Amerîka ji Washington. Belê ev bû me behsa helwesta Amerîka li hemberî vî şerê ku li Helebê dibe kir. Wezîrê Derve yê Îranê Abbas Iraqçî bi seroketiya şandeke mezin ya Îranî gihîşte Şamê û wê li gel Serokê Sûriyê Beşar Esed û Wezîrê Derve yê Sûriyê bicive. Her wiha mijara sereke bêguman pêşhateyên dawiyê yên li Helebê ne di rojeva şanda Îranê û şanda Sûriyê de ye. Iraqçî berî ku biçe Şamê got ku welatê wan wê alîkariya xwe bi hikûmeta Sûriyê re berdewam bike ji bo ku bikaribe li hemberî grûpên çekdar û cîhadîstan li ber xwe bide. Iraqçî Wezîrê Derve yê Îranê bal kişande ser wê yekê jî got ku tu ferq û cudahî di navbera grûpên çekdar ên cîhadîst û Îsraîlê de tune ye. Her wiha bûyerên ku li Helebê çêbûn xiste stûyê Amerîka û Îsraîlê û got ew li pişt wan êrişên Heyet Tehrîr Şam in li dijî Helebê.